Suru bedenin Amedê ên ku bi dengê çek û teqînan çend sal berê Olandê da neha bi dengê zarokan şa dibe. Piştî şer û pevçûn û bîranînên giran ên Sûrê bi pêşengiya komela beriya her tiştî zarok li navçeya Sûrê Festîvala Zarokan li dar dikeve. Em bir bi bombekers û zilan bi kartê notayan stran fêr dikin zarokan. Festîvala ku roja înê dest pê kir, hevdeh sazî bi bernameyên cuda beşdar dibin. Ji bo zarokan, müzik, şano, sînema û beşên hunerê bernameyên rengîn hatin amadekirin. Zarok bi mamosteyên dilsoz demên xweş diborînin. Cewahîr Sadak Düzgün yek ji endama komeleya beriya her tiştî zarok behsa hizra festîvalê dike. Em karê zaroka dikin, sermafê zaroka em dixebitin. Ji ber ku gelek saziyê zaroka, saziyê karê zaroka ji bo hunerê û lîstikê qadê û gelek tiştê dikin, me anîn bahev. Mesela wek sazî em müzikala zaroka, projeya müzikala zaroka em tevlî mêrîcanê bûn. Îro şahiya şaradariya Sûrê, şaradariya Sûrê bi şahiya xwe ya îro tevlî vê bû. Şaradariya mezin şahiya bafroka çêdike dawiya mêrîcanê de ew wê şahiya xwe tevî wê bû. Komeleya xwezayê bi ger û geşta hewşê hev selê tevî bû. Zarok TV bi tevî filmê karton eb dublaja kurmancî û zaravaya zazakî hatî kirin tevlî bû û gelek sazî jî dildarî perwerdehiya va atölye dikin. Niha bi hevdeh sazî vê qadê xizmet dikin, nêzî 100 perwerdekar wek dildar vê derê bikar dikin û 5 rojê dawî jî 2 roja jî em diçin gunda. Biraz ki yine kodlamaydı, yani yazılımıydı, o robotik edin. Zarok bir akıllı sistemim bizim, bana var. Bir işte yazıcı yana, ama kodun avantajda nişanı zarok'e ne buldum. Hev şaredara Sûrî Filiz Bulûtekên jî behsa pevçûnan dike û dibêje herî zêde jin û zarok di bandora şer de dimînin. Şaradariya Sûrê jî her tim mihricana zaroka çê dikir. 4 salê dawiyê de qet ne mihricankî ya jî festîvalekî ya jî ji bo zaroka tim tişkî çê nebû. Berku Sûr honzanin ciyê dîrokiyê, kültûriyê li vê dera hem xerabûna dîrokî û kültûrî birîndarkirin ki çêbû pêşeroja me zarokin ya. Ji ber pêşerojê jî zarokê me hani kültûra xwe, çandê xwe, zimanê xwe bi mihricanê xwe bira pêşeroja ve herin. Hunermend û mamosteyê ma muzîkê Şerko jî dibêje ciyê şanaziyê kul ber Sûr û bedenên Diyarbekirê dengê kêfxweşiya zarokan bilind dibe. Derfetên ku tu bi taybet jî li nava Sûrê ham li bin birca ben û senê le li nava Sûrê tu ji bo zarokên vî bajarî xebatek çandî hunerî tu bike derfetê ve ji holê hatibû rakirin. Yani li kuçeyên Sûrê te nikaribû stran jî bigota. Ji bo pir manîdar e, pir watedar e, piştî 2 sal û nîv, piştî 3 salan, 10 sal li nava Sûrê li bin siya ben û senê di şahidiya van kevirên dîrokî de mirov ji bo zarokên vî bajarî atmosferek wisa azad, atmosferek kêfxweş û dilxweş ava bike bêguman ciyê şanaziyê ye. Festîvala Zarokan roja înê dest pê kir bi beşdariya hevdeh komele û saziyan her wisa bi piştgiriya şaredariya Sûr û şaredariya mezin a Amedê wê 4 rojan dewam bike. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.